Ji bernamezan û zarok ev de hemû dema we xweş bi heval û em hêvî dikin ku hûn baş bin. Em vê hefteyê jî bi bernameke têr û tuje mijarekê têr û tuje em dibin mêvanê we em pişberî we ne. Em hêvî dikin ku hûn baş bin ka dîse wek her hefteyê em ji hevalê xwe bipirsin. Em vê hefteyê gelo çawanin. Başım olsun canım. Ez başim. Li piçekî wisa sankî serma girtiye. Piçekî ne Derbazî pirzêde. bamazî. Spas dikim. Ez başım mamoste. Başım. Çavanın? Bak me got piçekî. Piçekî wisa sanki Piçekî. ez nerehetim lê başim nav qesa xirabim la piçek wisa wisa giranîkî ser me heye lê hêdî sankî ber bi nexweşiyê vê diçe Öyle. lê ez an hade xwarin û vexwarina xwe miqate dibim tendurustiya xwe lazim ez biparêzim newsa Öyle. gem neparêzim nikarin li vir bi hevdûre rûnên nîqaşe bikin mereqa xwe Evet. bi rêya çalakiya bibersivînin newsa Öyle. belê ke hûn jî baş bin em dest bi mijara xwe bikin Öyle. ji ber ku dem ji bo me pir Peviste. pêwîst e belê belê heval ge hûn jî amade bin ka îro mijara me çi ye mijara me giştî girêdayê hevdûne hevalno dibe ku hên mijar wexta em nîqaş bikin hûn ê bipirsin bêjin ku wê bala ji nîqaş kiribû di nav nîqaşa me de di nav pirsên min de dibe ku ev hevok derbas bibe di nav çalakiya de dibe ku ev hevok derbas bibe ji ber ku her tişt girêdayê hevdûye lê serbixwe vê min mijarê negirtibû dest newsa beqala tîrbûn tiştê ro me kiribû bernameyê benê de Öyle. tê bîra we Evet. lê anha vê hefteyê em dixwazin taybet em bisekinin ku ka gelo tîrbûn çi ye wateyê bî ser jiyana me bi çi rengî ye em bi rêya çalakiya jî bibersivînin. Öyle. Tîrbûn çi ye hevalno? Tiştên ku em bêjin di nav xwe de giraniya wî hebe Öyle. Mesela graniye wî hebet tê xwarê. Lê mesela wekî çî graniye wî hindik be wekî kaxezekî. Ew diçe jolê mesela pel em deynin ser avê dere jol. Lê qirêj mesela keverekî babin rêavê tê xwar. her bêjî. Ew wateyê wî bi çi rengî hevalno çawa em karin pênase bikin wexta tiştê ku em bêjin tîr e di heman demê de giraniya wî pir zêde be di nav avê de pir nas sekine. Öyle. Nefsa di heman demê de em bêjin ku giraniya wî ne pir zêde be di nav ser rûyê avê de disekine. Em karin mînakekî bidin. Mînak bahoz rûyê ser avê çi disekine? Ser avê mamoste mînak em dikarin süngerê bêjin mamoste. Sünger em danikin ser avê ve li ser avê sekine. Lêkin gem mînak em avê tekî têxinûndiriye ve bu hindik hindik Wexta ev xwarê. sînger wê avê bikişîne çawa be? Giran nebe gelo? Erê mamoste ve kenga avê bikişîne ve were xwarê mamoste. Ev jî êdî çi qas av li wir de heye û sînger bi çi qas mezin e an ne mezin e ev jî ji ber ku bandor dike hevalno mezin e biçûk e gelo av çi qasî ye zêde ye ne zêde ye ev jî li gor wî giraniya wan jî diguhere. Mesela merov avê mesela bi xwe çend av hene mesela li gola vanê mesela xweliye lê se Ürdünê nêzîkî wan ava reş heye wir av pir bi xwe ye û îje mesela merov piçkî wî avê mesela merov hêkekî têqet dikane bi xwe ser avê bibîne. Taybet di nav behrê de mirov Evet. buzû naçebinî. Naçebinî, belek ku em ku xwe Derejor. çireke? Me dibe jol. Erê. Hani bêjî belê gehûn jî amade bin em biriya çalakiya jî bêtir em hem nîqaş bikin di heman demê Evet. de bersivê xwe rasterast biriya çalakiyan bibersivînin. Belê hevalno gehûn jî amade bin kawerin em biriya çalakiyan tiştek ku em dipirsin nîqaş dikin em bibersivînin. Kerem kin. Belê hevalno li vir anha av heye gelo li vir gariz heye li hevalno anha hevalê me dibînin dibêjin li vir gariz heye gelo mamoste biteqîne. Na, emin Belê tekin. evê fîlmekî temaşe bikin. Lê gariz pir xweş e newsa. Vele sprastim. Bi rastî lê hevalno biborînin em îro garizan nateqînin. Lê gariz hûn karin bibînin ez babarim ne hewcê gariz be jî di heman demê de em karin gelek tişta bikar bîrin. Mînak anha çend gariz
ام باویجن ناو آوه گلو هر بنی آستر آوه Ez بسکنه dibim evê naribînî bela ku ev av çîk dikşîne lê mesela ava bi soda yên jî bi xwe be ew wî bibe jorê. Ez dibim ew here xwarê هر mastê. Ez jî خوره dibim ez ê. چما Ji Bela bona ku ku av mastê basınca wî Erê. firtune yanî. جبر کو گارس تیربونا وی ج آوه زیده تره Erê هوانو mesela tîrbûna wî گرانی آوی zêdetir e. نفسا Erê. تیربونا وی ج آوه زیده تره Mesela avekî bi soda van yên jî bi xwe ew dikanî bû tîrbûna wî de ew dikanî bû herê jorê. Lê ava normal e seva wî diçe xwarê. Taybet minak mesela em tişt vek toz davêjin ser. Mesela tarçın em Evet. bikarbînin. Minak vek kahve vakti em çê Evet. dikin taybet despek li ser e. Evet. Çima Bela ev ku jî tîrbûna wî daha zêde ye ji vî qehweyê yên jî. pir biçûkin Evet. çawa giran dibin gelo ev. Mesela ew av hundirê wî mesela ew wî dikişîne xwarê. Hêdî hêdî. Erê Heta hêdî. mirov li hev nexe naçe nefsa Evet. ji ber ku me gotibu çi agirî çi ye çi qasî ye. Erê çıkamezine. Kême, zêde ye, hindik e, çi rengî ye, bi vî rengî lazim em piçek jî pênaze bikin. Nefsa hevalno. Erê mastê. Wek me got wexta em tarçinkê li ser qehweyê wisa dirjînin. An wexta qehwe çê dikin taybet ser dimîne pir biçûkin lê ev çawa giran dibe ji ber ku zêde ne. Wexta Evet. zêde dibin destpêk ser avê disekinin lê wexta em li hev xin ew êdî giran dibe diçe binê. Nefsa di li vir de gehûn jî amade bin em kabinêrin Kavanozekî. ev jî ave ev jî Evet. ave. Li ferqa wan çi ye gelo? Bela ku ev bi Hevalno. soda ye ev ava bi soda ye. Ava soda çi heye di navê de? Gaz mamoste heye, ev gaz nefsa. wî dibe jorê. Taybet hevalno muxas ez li vir vekim. Çima ji ber ku wexta vekin dibe ku ev gaza wî asîta wî jî bêtir bela bibe wexta wisa be hêdî hêdî ev tîrbûna wî bela dibe Erê. pir zêde ew gaz bela dibe namîne. Dibe ku piçek pir jî em baldarî vekin. Getêrneke em karin adin jî bikarbînin. Hûn dibînin binêrin ew gaz çawa kawerin. Ka piçek digariz bavêje navê. Piçek zû bikin. Ne bu? Cenabeket merdê. Tiştek nabe. Ez wana jî bavê de. Bahoz. Kerem jî bavêje. Ser avê Ez adin jî sekinî. bikim. Çima? Bela ku ew asît ew gaz wî dibe jorê. Belê. Ev gazê ku karbondioksîtê ku di nav sodayê de hevalno basın çê dike wexta binêrin hîn jî direqise nefsa Erê dire qisem dire avê hêdî dî çû jorê. bavêje bahoz. Dikevin xwarê dîsa diçin jorê. Nasıl? Dikevin xwarê dîsa diçin Wisa jorê. sanki diçe binê dîsa tê jor. Diçe Evet. binê dîsa tê jor. Bavêje baje bi carekî de bavêje. Melewanî Ne dikin hewce? mastê. Binêrin? Ez jî dikarim Belê belê belê. Hevalno hûn dibînin. Cudatiya wê wedît. Vay. Çima wisa bû diliver de me got garin ji ber ku tîrbûna wê ji avê zêdetir e çû binî. Diliver de ji dîsa heman demê de anha So hê jî mirov tê dixe lê hûn karin miştî têxî. hêna jî. Têxe. Wiha çîke. Zêde ye. Dîsa wisa bike. Re bahoz jî têxe. Erê. Têxe. Hêna jî. Hêna jî ne wisa? Erê hêna jî waka pire Tu jî lê têxe dîsa? se vir daha hindike jî lê Wisa? erê. Mirov dibe qey. Jî. Wiha wekî çîk. Melewanî dikin mastê. Direqisî hevalno. Erê. Binêrin zêde bû giş li ser Ev jolê dibîne. sekinî. Lê wexta bandora wî derbas bibe hevalno wek vê avê hêdî hêdî ebê here jêr. Se em hêdî dî dibînin van demlê wan jî diçin wiha hêdî dî jorê. Wiha bela ku çîk e. Ew diteqin Erê diteqe gazê dere jorê erê. Çû jêr. Belê hêdî Dîsa hêdî çi evê jor. wek tê jêr diçe jor. Tê jêr diçe Ha, jor herkî herê davê cîndê. wexta ev gaz bandora wî xilas bibe hevalno ew ê çi bibe giş were jêr. Hûn dibînin?
اره دیسا بخو بخو Disa bixwe. Hîn bandora wî heye ji ber ku. چو خاره؟ ها Hûn dibînin hêdî bandora wî به هفدو بخره. زلقینه diçe jêr. اوه جه دما یکی Binê ez vê ya wisa bikim çima nabe? نه به Ji ber ku me got çi? تیربون اوی هدی هدی موسى زلقانة بابدو اره وکی وها چه بیجم Hevanlo ev ji ber ku di navê de karbondioksit heye ew gaz ser garizê disekine hevanlo wî dikişîne jor. اره Dikişîne jor. Hêdî wexta ew bandora wî derbas bibe wek avê dîsa binêrin direqisin. Hemû tiş bi vî rengî hevanlo. Mînak mesela ser behrê hanî ziman di heman demê de ew em bêjin wek kaxizekî bavêjin an kevir. اره مثلا مرف کور باوی اوه نها چوبانا بینی. اره دیچه بینی Çima? بلاکو او تیربوناوی؟ تیربوناوی پر زیده گراوی و سدم او آب نکاری بیارا که و دایی بخو دیچه خاری ركبان خوري موسى Bala da kışan hevanlo her ku diçe bandora wî kemtir dibe. Çima ji ber ku ew gaza ku di nav wî de çê dibû basınca wê hêdî kem dibe. Ji ber ku اف هیدی tîrbûna daha Belê. ziyde لخواه Tîrbûna wî jî ji ber ku zêde ye çiqa diçe wek wisa diherike direqise. Jiyanê de her tişt çiqas bi hevdû ve girêdaye ne wisa? اره Bahos? Tu nabînî? موسى Ji ber wê tu xwe wisa dikî bahos. Hevala hûn dibînin ka bahos kuçek xwe rast bike, xwe rast bike ji xwe tê dîtin. پر دیدی بالکشه اما پر خوششه Hîn jî binêr diteqin. Wenda poxekî di navê de çê dibe hûn dibînin. اره Çawa diteqin giş zeliqîne hevalo. بخور Giş zeliqîne ser gariza wisa bûne wek morîkekê bi rastî pir xweş xuya dikin. Ev jî di heman demê de wek morîkekê xuya dikin. Molekûlê ku di nav avê de ne ser zeliqîne Evet. hevalo. Lê mixabin çima cudatiya wî çi ye ji ber ku di li vir de tîrbûna wî Evet. ji avê zêdetir e hevalo xwe dikişîne jêr. Lê di li vir de ji ber ku ew gazên ku di navê de ye basî çê dike wî dişîne jor. Lê bala we bikişîne hêdî ايدينا lê hîn jî direqise. Wek veya dibin de نه نبینم nema. Di jiyanê de em karin bi çi rengî mînakekî din bidin hevalno? موسى Ev bi vî rengî wisa nebûne. Mînak mesela gaz. Çawa bandor dike. Gaz bandora wî di ser tîrbûnê çawa bandor dike. Em piçik nîqaş bikin gelo. Hevalno? مثلا تیربونا دنیای مثلا ام سبب دکنن مثلا اویجی وکی آوه ام هر دم لبرن لی مثلا ام فضای میزه دکن اوجی میناک وکی بیایه li jore dimînin ew jî sebabî Ev tîrbûnê gelo ji bo çi ye? seba tîrbûnê ez dibim Bere çima? bela ku mesela ew heva ew jî hewa ew jî hewa ye lê ev ya wiha diçe jore û ev liha pir xwarê dibîne Wexta ew sarbûna erdê wexta neçe jor. erê Ew pir tîrbûnê zêdetir nake. Baran jî bi vî rengî çê nedibû. erê baran jî bi Nabî rengî rawe. çêdibû Ve viya jî nîqaş kir bi hevanlo. Binêrin her tişt di jiyanê de girêdayê hewdê em vêya pir dubare dikin. Li bi rastî jî di her bernameyê de em dixwazin her tim vana balê bikişînin ku di jiyanê de tiştek tenê bi serê xwe bi wa tenine ye. Her tişt girêdayê hewdû ye. Her ku diçe di her bernameyê de jî em diçin destpêkê nîqaşê ku em dikin di li wir de her tim em çi dikin? Dubare dikin. Erê. Nefsa di li wir de wek te anê ziman baran bi çi rengî çê dibû? موسى موسى لزي باران دبارين لأردي بوهار چه دبن دي چن جور دبا اور ديسا و تي خواري و باراني دا Tîrbûna wê zêde dibe xwe dibarî neyêdî. أري Nefsa erê wek veya
تیجور دچجر تیجور دچجر وقت زیده به تیربوناوی باران پر زیده ده به نفسا آره. وقت هندک به باران پر نباره آره. والو مخواست لورده امباله بکشینن سر تیربونه کوچاوا باندور جیانه دیگه دخوازای دا جی وک بارانه جی وک برفه جی وک جانا وسا زیپک دباره زیپک جی گلو نش برویه اف چاوا دبه والو اف جی وک بارانه دجور دا وقتا ابتو چه جور کریستاله کو دگیهیجن هفدو چه دکن هوالو؟ دزلقون دزلقون نفسا دزلقونو ده همان دمه ده جی خودکشینه آره خودکشین جیر اوجی زلقاندی ترانی لجیرن ای تنی دافر جورن بلکو زلقاندیه وکی اویا مثلا او کریستالا خود زلقینن تی خوار لی بله. این زلقی پرناین خوار بله هدی خوازای ده هوانو گشتی ام کارم ایناکن گلک زیده بدن دلور ده او هینجی چما در قصه جبکو او گازی کو دناوه ده او نپوخ همو سر زلقین ایدی ناهیلیم کو پر زیده هرن دما ام وصا دلقینن لحفظ كيفن ديسا باندور حفظو دكن باسنجي كو دبدي دايه چه دكت تعمد ده وي تعمد ده جور ده همان ده مده اوج ده هلكو وصا وقت رقصه كي بكه برقصه هر جور ورجه بالا بكشان گلو دسبه که وقت ما آبت ناوه گش سر کومبون گش سر کومبون لنها نیوی وی اکومبون لعردن این اکومبون جور چما؟ بلک او ده گرانن او گران بوی نوان زیده بوی و بیده باسنج دارده بوده سببی یکو دچین دا پر جوره مزن دچه خواره مثلا وها درقصن وها جی خوده وها دلقن راستی هوانو بنرن از ویاجی بلقینم ده همان ده مده بویرنگی نابه بالا بکشان ده گلو؟ اره اوجی باسنجا وی هندکه اوجی بیا خوشکیه وی وهایه تی خوشکیه ویجی آها هوانو هونکارن مالی جی بجری بینی هونکارن قهوه که دین سر هونکارن آروان جی بویرنگیه بله هوانو کاله ور مگوت گارز درقص نفسا اره kan tiştekidin بجربينن ka gelo tirbuna via çıkaz zeydeye. اره Em بجربينن دبه em bavêjin nav her du jî. اره Ka dest pêkan vê bavêjin. دیسه چه خواره Çima? بلکو تیربونا وی پر زده و آب وی دکشی نخواره Her bir jî. Vêya gelo vê çawa be. Bandora vê jî pir zêde nema ama dîsa kan بجربينن. جوره ما پر بالکش Wedît? تیربونا وی کور آوه daha هندکه سباوی تچی جوره Jiber ku de heman demine dest pêke de manî ziman hevalnom. Dilevir de çima ev naçe xware. Binêrin di nav avê de tîrbûna wê zêde ji ber ku ji avê zêdetir e xwe kişan jêr. Li vir ji ber ku di navê de gaz heye ev gaz dihêle ku basıncekî çê bike di heman demê de ev gaz basınç wî tem bide jor. Binêrin heman tîrbûn di nav her ronê de bandoreke cuda Evet. dike nefse de heman Evet. tiş heman bersi ve nade. اره Her tiş bir rengiye. Kam tem bide. Kam piçek ziblaqin. Aha çu. چوزی Aha çu Çima بلکو ایده باندور پتکی Çima بیشین ji ber ku destpêk wexta me avêt ev gazê ku dibinî de bo hîn ji bandora wî tem didan. Ji ber ku meleqan hevano em çiqas bilaqînin binêrin. Ji ber ku tîrbûna wê ji garê rizê zêdetir e hevano ew êdî naçe jor. اره Tîrbûna gariz û ev wek hesin اره qapaxa ve sodayê heman nineye. اره Ê qapaxê ji viya çi ye zêdetir e Evet. tîrbûna wî. Binêrin em çiqas bilaqînin jî nema diçe jor. سلا او Wedît? daha پر و Hevalo vedît li vir bi rastî me xwest em balê bikişînin gelo hemû tîrbûn hemû encamê dide an cudatir e. Di li vir Evet. de me çi dît? کو تیربونا وی مثلا کو تیربونا آوه و باسنجا آوه دکانه چتا سر آوه ببینه Li heman demê de heman tîrbûn heman avê de bandora xwe cuda. اره Kirine wisa mînak me li vir got çi? Di li vir de ji ber ku basınç heye, gaz heye ev depûx ser wan dizaliqe giranî bêtir çê dike
تچه بنی دسپک او جبر کو باسنج دکه و دشینه جور جبر کو و قپاق ده همان دم ده خصنا و آوا که زلال دلور ده راست چوجه دلور ده جبر کو دسپک ما آوه سر سکنی وقت ملکان ایدی گرانی آوی زیده تر بو چوجر ایدی نما چوجور دلور ده حد خویا کرن کو هوالو ده خزای ده تیربون همو ده علاوه همو ماده ده همان تیربونی ده ننیه دو گوهره لگور ویجی ده همان روشه ده آن ده همان ام بیجین کو آو به دلاو خوزای ده به همان برسی به ناده بخواست به هفته امبالی بکشینن سر و مجاره هونجی کارم مال دیسا ده همان ده میده لیکولین بکن بهتر چالاکیه جی بریا علاوه کو مال هون کاربن بکار بینن هون مال جی بجربینن بهتر برسی و ویتشتی جی هون بخو بدن بله هوالو هم هیدی خاطر جه هوالو خو بخوازن هم هیدی که کو هواله ما جوه مجاره جوه چالاکیه سوده گرتبن گلو گرتنه از بیم گرتنه جبه کو راست پر راست هات خویا کرن اره نسا پرتش بگوت امکارم به هر آوی مال بجربینن هوالو دل ورده جبه کو دما مجی ترنه کر بخواست بویرنگی چالاکیه که بویرنگی هم بباره پاره بکن بله هوالو ام دیسا دوباره بکن به هفته مجاره به تیربون بو مگوت گلو هر ماده تیربون او بچرنگیه و ده همان دمیده همان روشه ده آن گاز و آف مولکوله که دناو آوه ده تشتین کاربون دیوکسید دناو آوه آن گاز چاوا باندور تیربونی ده که امویه به هفدوره ببینن بریا چالاکیان ام هیوی دیگن کو به ریا چالاکی برسه بخوا مگرتبه بله هوالو ام ایراجی هاتن داویه برنامه خواه ام هیوی دیگن کو برنامه که خوش بگردله به و به هفدوره در باز کرده یورو هفاره me piçe kusa moda ve daketiye. Ez baberim jber bihare hevalo. Edi havinte, edi usa germa hiçe bu takka jber veye. Usa jber ku ez yiro piçe kusa le em başın. Em dehera tenduristi de em başın. Le ev usa grani jber demsaliye hevalo. Bele. Em anha خاطر جه هوالو خوب خواست. بله هوالو حتی هفته ای که دن بمینن دخیر و خوشی ده او دم باش